Era radyoyu denci gela. Brüksel'e saat nehla Ahmet'e emen uçen serisi ve peşkeş bikendem de mazadiya reber apoya. Endama komite zindanan ya paşke Rozer'in Öcalan Gud ve Empenga ve Cisala Despek'e kurtar bikin. Rozer'in Öcalan Serpenga ve Azadi Abdullah Öcalan re çareseriya siyasi jipirskirekra kurt re jane ferahivi. Rozer'in Öcalan Gud Penga ve Gud dostel medane Despek'erin gerduni buye u zemlek mezina vakiriye. Paradigma Eriber Abdullah Öcalan behtirli navam rubaniye de belav buye. Filozofenli cihane navdarji Azadiya Reberti ve ki Azadiya xwe penasekirin. Ve jî em xistin nava Kelecane. Geleme jî bi xurtî xwedî li pengav ve derket pêvajo jî devam dike. Lê têr nake divê ji bo azadiya rêbertî çalakî werin xurt kirin. Divê hêzek mezin çêbibe û zorî li desthilatariya faşîst ya AKP MHP bikin. Êdî li tevaya cîhanê hatiye qebûl kirin ku azadiya rêbertî azadiya gel û jinane. Ev bi hev ve girêdayî ne. Eger em karibin tecdîta li ser rêbertî bişkînin û azadiya rêbertî mîsoger bikin. Ev yek ji xwe wê bibe ser xistina têkoşîn û mîsogerkirina azadiya gel û jinê. Heta ku rêbertî azad nebe gelê Kurd azad nabe bi navê Kurdayîtiyê ti destkeftî bi dest nakevin û têkoşîn bi ser nakeve. Têkoşîna gerîla, têkoşîna meya jinê, têkoşîna li qadên civakî, têkoşîna hevriyên li zindanan, têkoşîna gelê me bi teybetî jî ya dayîkên me, têkoşîna dostên me li dora pengavê hatiye meşandin. Pêwîstî bi vê yekê heye ku encamên vê têkoşînê bêne nirxandin, kêmasî bêne fêm kirin û karê bêkirin werê destişan kirin. Dawiya dawî tecîd îro hûn bêhtir hatiye giran kirin. Rozer'in Öcalan wiha devam dike. Dema ku mirov berxwedana rêbertiya dîrokî li İmraliyê û rola ku ji bo azadiya mirovaniyê daye ser milê xwe li ber çavan digire, bêguman têkoşîna azadiyê li dora berxwedana rêbertî divê di asta navnê tevî debe. Ji bo wê jî divê paraznameyên rêber apo werin wergerandin û belav kirin. Di sala duyemên a pengavê de eger kemasiyên sala destpêkê ji holê bêne rakirin, ev yek wê bandoreke hîn mezintir bi xwe re bîne û encamê bi dest bixe. Meşadireş li Esenê devam dike. Ciwanên Kurdistanî û internasyonalîst duhliqa da hîstin plasê ya Dortmundê kom bûn heta bi Esenê meşiyan. Ciwanên ku dibin dorpêça polîsan de dest bi meşê kirin dirê de belewok belav kirin. Ciwanên ku 17 kilometreyan meşiyan gihane bajarê Esenê û li kolanê Esenê geriyan duruşun bers kirin û belewok jî belav kirin. Ciwanan ku îro wê jî Esenê dest bi meşê bikin û heta bi bajarê Dîsburgê bimeşin û meşa xwe bidawî bikin. YJK'e ji bo rêber Apo beşdarî festîvalê bibin tevgera jinên Kurd a Almanyayê YJK bi daxuyaneke Bank li Kurdistanê li Almanya û Awropa kir ku tevlî festîvala çand û kültura Kurd bibin. YJK'ye got ku bi armanca ku sala 2024 bibe sala azadiya rêber Abdullah Öcalan li çar parçeyên Kurdistanê û Awropa çalakî têne pêkanîn. Ev çalakî teva berdewama kampanya nav neteviya ji bo azadiya rêber Apoye. Dewleta Tirk a faşîst li gel ku bi pêkirina peymanê navnetewî bi hemû hêza xwe êrişî tevgera azadiya Kurd dike. 43 mehen ku bi tawayê agahî ji rêber Apo nayê girtin. Divê em li pengava azadiya rêber Apo xwedî derbikevin. Bi vê münasebetê em hemû jin, ciwan gelê xwe sazî û rêxistinên demokratîk û dostên xwe vedixwînin festîvala çanda Kurd a navnetewî. Festîval wê sibe di 21 Êlonê de li Frankfurtê were pêkanîn. Divê hemû Kurdistanî û dostên Kurdan tevlî festîvalê bibin û ji bo azadiya rêber Apo dengê xwe bilind bikin.
Li Marsilyayê standa azadî ji rêber Aporê hate vekirin ciwanên Kurdistanê yên li Fransayê CKF li qada Wingportê ya li navên da bajarê Marsilya ji bo balêbêkişîne ser sîstema tecît, îşkence û qirkirina li İmraliyê û giringî azadiya rêber Apo stand danîn. Ciwanan diyar kirin ku di şexsê rêber Apo de tecît û êrişên qirkirinê li ser gelê Kurd têne kirin. Ciwanan pirtûkên rêber Apo yên bi zimanê Fransî diyarî mirovên li derdoran jî kirin. Xelkê min biçê ji bo azadiya rêber Apo meşiyan girseya ku pêşengtiya înisiyatîfa Sûriyeyê azadiya rêber Abdullah Öcalan ya kantona min biçê û Meclisa Kombûna Jinan a Zenûbiya li çariyana meyzan kombû heta bi qada giştiya navên da min biçê meşiyan û mîtîng kirin. Di mîtîngê de endamê Federasyona Gaziyên Şer Givara Elzên axivî pergala îşkence û qirkirinê ya li İmraliyê şermezar kir û got Tirkiye şerê proje û neteweya demokratîk dike. Bêrîşên hovane yên li ser herêmên Bakur û Şatê Sûriyê û bi nesaziya wê dixwaze çavên gelan bitirsîne. Lê gelên bi fikir û felsefeyê rêberdî ve girêdayîne wê heya pêkarina azadiya û ya fîzîkî têkoşînê bikin. Piştre endama înisiyatîfa Sûriyê ya azadiya rêber Abdullah Öcalan Sena Recep axivî got em ê li gor felsefeya rêber Abdullah Öcalan bimeşin û heya azadiya fîzîkiya rêbertî û azadiya tevaya gelên herêmê em ê têkoşînê bikin. Em deyindarê rêber Apo doza gelên azadin û em ê bi vî fikrî têkoşîna xwe xurt bikin. Çalakî bi duruşmeyan bidawî bû. Sücên Devleta Tirkiyeyên li Efrînê hatine şermezarkirin girseya ku pêşengtiya rêveberiya Xwesera Bakur û Sûriyê û nertiya pêdiya Swîsrê li ber avaniya netewên yekbûyî kombûn û mîtîng kirin. Piştî rêzgirtinê li ser navê rêveberiya Xwesera Bakurê Sûriyê Mehdî Kurdî daxuyanî xwend û got duh bû Devleta Tirk li Kaxîrê konkûjî kir. Ev konkûjî neya yekemîn e û nabeye dawî. Mixabin saziya nav neteweyî neye û desthilatdariyên cîhanê li hemberî konkûjiyên ku Devleta Tirk li Kurdistanê dike pêdengin. Em bank li netewên yekbûyî welatên Ewropa û cîhanê teva dikin ku li dagirkeriya Devleta Tirk û çeteyên wê dikin dengê xwe bilind bikin. Divê Devleta Tirk ji Efrînê de keve û welatiyên Efrînê vegerin ser axa xwe. Piştre li ser navê nûnertiya pêya de Swîsrê Gülistan Sadûn axivî got Devleta Tirka dagirker li darê çavên cîhanê ser Kurdistanê komkûjiyan dike. Mîratzadeyên Osmaniyên xwînmiş dixwazin xeyalên mezinên Osmaniyan pêk bînin û li gel qirkirinê talanek mezin daye dest pê kirin. Em bank li sazî û devletên cîhanê dikin ku demên destdawî li polîtikên dagirkerî, talan û komkûjiyên Devleta Tirk bînin. Çalakî bi berskirina duruşmeyan bidawî bû. Bakırhan got em ê desthilatdariya dijminê Kurd û ketkaran bişkînin. Hevserokê Giştiyê Partî Tuncer Bakırhan di çarçoya kampanya Nan û Adaletê de li navçeya Mêrsîn Akdenizê çû serdana karkerên fabrîkaya paketgirine û guhdariya karkeran kir. Piştre li kompleksa Halê ya Tarsusê bi esnaf û karkeran re axivî û li parka Barış a Taxa Şevket Sümer li hemberî gel axaftinê kir. Bakırhan got em wek hevî û demokrasiyê dixwazin. Em ji desthilatdariya qesrê ku ji ciwanan re kar nabîne û nêçarî birçîbûnê dike hesab bipirsin. Ji berdela ku êrişî welatên cîran bike bila wargehên kar veke çi karê Tirkiye li xaka Sûriyê li xaka Iraqê heye. Bakırhan got ku hatina salane ya Tirkiye teva didine şer û dikin rand û didine derdorên xwe. Ev dixwazin civakê birizînin. Em hewl didin civakek ahlak û sosyal bafirînin. Wan şarêdarî dibin deynan de hiştin. Em her qirêjiyê şarêdariyê weke em her qurûşê şarêdariyê weke rûmeta xwe diparêzin û ji bo park, rê û baxçeyan xerc dikin. Bakırhan herî dawî got em adalet, nan û azadî dixwazin. Hûn gel mecbûrî birçîbûnê û xizaniyê dikin. Hûn paşê roja 85 milyon kesan dikine nava tarîtiyê de. Şandina vê desthilatdariyê deyne stûyê me ye. Piştrast bin hêviyên me mezinin 40 salin ku em li dijî vê sîstema paşverû û faşîst têkoşînê dikin. Me gav paş de navêtiye ji niha şûndê jî em ê bi heman rengî têkoşîna xwe bidomînin. Em ê vê desthilatdariya diz û randxwaz û şerxwaz ku dijminê Kurd, Alevî û ketkar, ciwan û kesên hilberînê ye têk bibin. Makê li Lîcê çalakî kirin. Milîsên Azadiyên Kurdistanê mak ragihand ku li bejahiya navçeya Amed Lîcê xefika
kişandına veneyan ya devleta tıkada girker ku nave baykuş lekirine u sansorek tevgere imha kirine. Milisan diyar kir ku van evara 19 Eylül'e legundeki mala farkine ledici teknik ada girkeran çalaki kirine leguri dağuyane milisen make lekada khafka kişandına veneyan ya bina ve baykuş u sansoreke tevgere ya da girkeran tespit kirine u ev teknika ku ledici gerla lekade hatu bicihkerin imha kirine. Milisen mahke guten ku evledici sihur u tekniken devlet atırkada girker ve tek oşina faya ben haber bidominen. Emine Şen Yaşar pişti tedaviye li nexweşxaneya Güven şandin malê. Çalakya Nobet Adaletê ya Emine Şen Yaşar ku duhketina komaden Partiya Meclisê li hate asten kirin rewşa wê aloz bû rakirin nexweşxaneya Meclisê. Piştî müdaxaleya awil Emine Şen Yaşar rakirin nexweşxaneya Güven. Doktor destşankirin ku tansiyona Emine Şen Yaşar bilind bûye krîza sinîr derbas kiriye û ew derman kirine. Piştî tedavî kirine Emine Şen Yaşar şandin malê. Li Paris'e kampanya Azadiya Figen Yüksek'te u girtiyen kobane duduma endame ihtiyacına Sosyalist Avrupa SKP, Zora u platforma denge girtiyen TSP, Tora piştevaniye ku bi duruşmaya ji Figen Yüksek'te u girtiyen kobanere azadi ava kirin li Paris'e duduma. Endame SKP ku kampanya birin festivala Humanite ku di 13-14 Eylül'e de pek hat li stand vekirin û belevok belav kirin. Endamê SKP û YS dojî li qada şatlên stand vekirin. Di çalakiyê wêneyên Figen Yüksek'te û girtiyên kobanê hatin hilgirtin û li ber müzikên Kurdî broşûr hatin belav kirin, îmze hatin kom kirin. Figen Yüksek'te bidawî bû. Koçberan de 19 kes hatin binçav kirin. Li İrlanda paytaxta Dublinê nêzî 500 kes li navenda bajêr meşiyan. Dema ku meşvan nêzî avaya parlamento bûn, polîsan rê girtin û 19 kes kirin binçavan de. Polîsan sedema girtina binçavan eşkere nekirin. Çalekêran jî pankarta jiyana İrlandî girînge vekirin û duruşmeyan ku ew ne nijadperestin berz kirin. Çavderên siyasî destşankirin ku di salên dawî de çalakiyên dijî koçberan zêde bûne û gotin piştî ku di sala 2023 de keseke biyanî bi kêrê êrişî yekî İrlandî kir xwe pêşandanên mezin çêbûn. Desthilatdariya İrlandî jî ragihand ku ji ber zêdebûna hejmara koçberan cihê penaberan kevin. Ji bo wê jî pirsgirêk her diçe mezin dibe. Lê dijî navêndên koçberan jî êrî jî zêdebûne. Di sala 2025 de wê hilbijartina gîştî çê bibin û yek ji mijarên herî sereke ya rojevê jî wê koçber bin. Artêşa İsraîlê ragihand ku wan mûşekên Hizbullahê yên ku ji bo êrişî amade bûn kirine hedef. Artêşa İsraîlê şeva borî bi balafirên şer êrişî gelek deverên Lübnanê kir. Artêşa İsraîlê daxuyand ku wan sih platformên mûşekan û 105 rampeyên mûşekan kirine hedef ku berê wan li axa İsraîlê bû û ji bo êrişê hatibûn amade kirin. Artêşê diyar kir ku wan cebilxaneyên li başûrê Lübnanê jî teqandine û topên wan jî herêma Nakuriyê kiriye hedef. Rojhilata navîn dufûre şerê Hamas û İsraîlê yê ku heft çiriya pêşîn a 2023 dest pê kir berbelav dibe. Hizbullah Lübnanê û İsraîl piştî wî şerî jî gelek caran êrişî hev dikin. Herî dawiyê li Lübnanê bi hezaran amûrên peywendiyê teqiyan. Lêgorî daxuyanên fermiyên Lübnanê di van teqînan de sû 7 kes mirine û 3000 kes birîndar bûne. Lübnan dibêje ku İsraîlê ev êriş kiriye û gefên bersirdayînê dixwe û İsraîl jî êrişên xwe yên li Lübnanê zêde dike. Belê gudan ninca menûçeyên serî pêşkêş kirin ana xatirê we de baş.